Vîrusa koronayê niha li hemû dewletên cîhanê belav nebûbe jî tirs û xofa wê li hemû aliyê cîhanê belav bûye. Hemû dewletên cîhanê bergiriyên xwe roj bi roj qayimtir dikin. Her wisa her welatek ji aliyê xwe ve giranî daye ser dîtina tamana vê nesaxiyê. Yên ku dergehên xwe ji Çînê re girtine, yên ku kelûpel û xurekên Çînî li xwe qedexe kirine da ku ev vîrusa zû belav ney welatê wan. Li bajarê Amedê jî xelk nîgeran in ku ew tûşê koronayê bibin. Malekî ku ji Çînê hatibe tu dikar diwêrî destê xwe bidiyê? Na, newêrim. Çima? Ew bulaşıcı ye, bulaşıcı xesteliğ e. Milet tedirgîn dibe, milet tirsi, çekilmiş dibe milet. Em gelek ditirsin ku em û zarokên xwe tûşî vê vîrusê bibin. Zarokên min diçin dibistanan. Em di nav xelkê de ne. Bi rastî zehmet e. Yani virüs û mikrob û ganmaz bi ma mirinê herkes gibi mas tersinê. Li bajarê Amedê tirsa vîrusê niha herî zêde karîgeriya xwe li ser alav, girat û kelûpelên çînî kirine. Pêlîstok, mobaylên çînî ji aliyê xelkê de nayêne kirîn. Qasê ku mobaylfiroşên Amedê salix didin, firotina wan ên malên çînî ji ber tirsa koronavîrusê 50% kêm bûye. Piyase sekinandiye. Tirsi, yanî hem ditirsi, hem fiyat olarak zêde bûye, hem aksesuar olarak zêde bûye, yanî hem şarj olarak. Bi vî awayî xelq awa xofkî hundirê xelqê de heye yanî hundirê gel de heye. Ne li Tirkiye ne jî li Bakurê Kurdistanê heta niha di derheqê Korona vîrus de weqayekî nehatiye tesbîtkirin. Her çend ev nexsaxî nehatibe vê nexşeyê jî lê ji niha de ew tirs û xof di dilê xelkê de çêbiye û li ser kar û firoşkariyê jî kargeriyekî neyînî kiriye. Gelo ev vayrûs bi çi awê belav dibe? Em ji pisporek dipirsin. Pisporên pizîşkî dibêjin ku mirov xwe ji nesaxiyên zû belav biparêzin baş e, lê ev yek divê bi rêbazên zanistî wernekirin. Ango divê her kes şarezayê rêbazên belavbûna van nesaxiyan be. Ka gelo vayrûs bi mobayl û kelûpelên çînî belav dibe an na? Ji eşya kî, ji oyuncaq kî, ji pakêt kî bulaşima vîya ne mumkun e. Wer tişkî îlim qebûl nake. Çunke vî mîkrobê bûya derbas nabe. Ancax ji me çixwe hûn zanin bi heywankî derbasê mirov bû, ji mirovkî derbasê mirovkî dinê bû, awatî awatî çû dinyayê, Amerîkayê, Ewropayê. Elhamdulillah anka li Diyarbekir jî nexweşê me tune ne çok şükür. Lê belê bi eşyay ji Çînê, ewê ku ji Çîn tên, ji telefonê, ji oyuncaqê bulaşim ne mumkun e. Vîrusa ku cara pêşîn li bajarê Çînê Wuhanê hatibû dîtin, niha li gor rapora Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê ji 25an zêdetir welatan hatiye dîtin. Heta niha ev vîrus li tevahiya Kurdistanê nehatiye dîtin. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Amed.